Bismillahirrahmanirrahim. Li ser van hilbijartinê taxûta ê layiqê demokratê komûnîstê sosyalîst ku li van dewletê Rojhilata Navîn çêdibe û yê li welatê me jî. Ez dixwazim çend gotina li ser bêjim wek analîzekê, lêkolînekê, têbiniyekê li ser bêjim. Vega ewil di nazara Îslamê de hemû jî taxût. Yanî xwe li ser serê milet xwe dikine îleh, xwe dikine Reb. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Ê ku bi rengê Îslamî yanî xwe dike wilo kirasê Îslamê de jî ew bi xwe jî ji layiqliqê û demokrasiyê re xizmetê dike. Her çiqa niyeteke wî ye qenc bê wela ji Îslamê re xizmetê dikim wilo hebê jî got bê wela ez Misliman im ez ne dijî Îslamê me her çiqa wilo bêjê jî ev ya di nazara Îslamê de ev ya nelê ye yanî ev mazeret nayê qebûlkirin. Û hinek jî bi navê nîjadperestiya Tirka û hinek jî bi navê nîjadperestî û heq û mafê Kurda ku derkevin xwe dine nîşandan. Evane hemû jî di nazara Îslamê de taxût in, layîq û demokrat in, komûnîst û sosyalîst in. Lê belê di gel vêya jî ku me got em piştgiriya yekî ji wa jî nakin. Kî ji wan werê ser? Ê ku eşkere eşkere dibê qehr û şerîet wan dijî Îslamê ne. Ê wilo jî û yê ku nabê eşkere eşkere nabê jî qehr û şerîet lê wilo xwe dike rengê Îslamê de û li mêşkera û rojî digire û Quranê dixwînê. Lê belê di netîceyê de di bin sîstema layîq û demokrat de Çerxa layiqliqê û demokrasiyê gotgerênê heqê hakimiyetê û yönetimê dikine destê xwe de dikine destê milet de Allah Teala jî bê qebûl nake dibê înil hukmu îlla lillah hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah Teala re ye. Çima êdî milet van partiyê ku eşkere eşkere neyartiya Îslamê dikin çi ji Tirka bê û çi ji Kurda bê Çima piştgiriya wan nakin? Yaw ev milet her çiqa dînî xwe baş nizanibê jî, her çiqa mana tewhîdê û la îlahe îllallah, mana îlah, mana Reb, mana taxût her çiqa nizanibin jî, yanî dilê wan bi ser Îslamê de ye. Taxûta piştgiriya wan dikin jî dibê qey yanî ne tiştekî muxalifê Îslamê ye. Lewra xwe dixapênin dibê wela niyeteke ma qenc heye vana Misliman in. Hej van kesan nakin. Yê ku eşkere eşkere bê qehrozin şerîet û em ê cemaet û terîqeta koka wa qelênin. Em ê camiya bi dozê re xira kin, Quran qursiya bi dozê re xira kin. Û tu jî herê piştgiriya wa bikê. Di sefa wa de bê em millet te ti carî te na hilbijêrê te naneqênê, te nakê îqtîdar. Mesela CHP ev sedsala Bela ku eşkere eşkere dijminayiya Îslamê dike, ti carî bi Mislimanan re lev nehatiye. Ê ya millet jî vêya dibînê. Lomanê wan nake îqtîdar. Deydî ê ma Kurda jî ev HDP jî ew jî eynî CHP Tirka ye. Her çiqa dibê ez dawa heq û mafê Kurda dikim jî. Ji xwe miletê Kurd ku alîkariya wan dikin jî tev bi vê niyetê. Heya wan Kurda ku jê hebane ku ew jî weke CHP Tirka layiq û demokrat e û komûnîst û sosyalîstî ye û dijîtiya wê Îslamê eşkere ye. Ku wilo zanîbana wala wê gotina bila mafê me yê Kurda tune bê jî û em we qebûl nakin. Bila em wilo bin lê bila ne vê komûnîstiya we û sosyalîstî û dijîtiya wê Îslamê bê. Ya wan eşkere eşkere derdikevin dibê eva Çi navê divê bila zilam û zilam hev re bizewicin ev jî ev heq û mafek e. Ev jî ne tiştekî pîs û ne tiştekî xirab e. Derket yek ji wan miletwekîliya got min bi xurûr min çû ew antlaşme û peymana wa kesa ya zilam û zilama navekî wa heye ê ku emelê qewmê Lût dikin got min îmze kir. Te herê tu va tişta tu bêjê ê helbet miletê Kurd Musliman e. Ti carî baskî we venayên. Ew CHP ku eşkere eşkere ê weke Şêx Seîd ser şefqetkê ser Îslamê wan îdam kirin li Dersîmê Komkujiyek li wa kir. Li Geliyê Zîla û li vir û dera dinê komkujî li wa kir. Û eşkere eşkere neyartiya Îslamê dike tu bi wa re îtîfaqê bikê. Helbet hûn ê dinya û axiret hûn ê winda bikin. Ne got yanî em dibê ev partiye qenc in. Hemû jî A partî jî B partî jî hemû jî dijî Îslamê ne. Lê belê her çiqas dijî Îslamê jî bin yek jê xwe dike rengê kirasê Îslamê de. Miletê jî ê Misliman e dibê qey temama vana wê ji Îslamê xizmetekê bikin wa têne xapandin. Û me vanê me Kurda jî bi navê Kurdîtiyê Kurda dixapênin. Bi qasî ku xizmetê ji layiqliqê û demokrasiyê re dikin ti carî xizmet ji Kurdîtiyê re nekirine. Ya tu dibê ev dewleta ha heqê min xwariye tamam ser çavan. Ê ha ê komünîstê wan ha ê got ne komünîst bin. Weke hebin li buara Kurdan. Tu çê te dibê bila her du jî neyarê heq û mafê Kurdan e. Tu dibê bila komünîstekî Tirka bê, sosyalîstekî Tirka bê, layîq û demokratekî Tirka bê. Hema bila min ne tijê de. Lê hema bila fikira min ne dînsiziyê de, dijminaiya İslamê de bila muwafeq bê. Em di vir de hemfikir bin wekî dî eleqa me tişekî dî tune. Lê jalîkî be baş e bila rûyê xwe baş bidin nîşanan de qen em milet wane wê xapandin. Ava ma Kurda yanî heger ku miletê me Kurd hemû zanibin ku ev partî Bi qasî ku zerar daye Kurda feyde nedaye wan û ku dijminatî û neyartiya wê bi Îslamê re heye eyn weke ya CHP'ê. Ku ji xwe bi zanîbana yek jî li pey nediçû. Êdî bela ku dibê li min xela mêra ye. Dibê ku şêr nebin rovî şêr in. Kitik meydan ji kitika re dimêne şêr in. Ku heger alternatîfek Hebane di nav Kurda de yeka bi dîndarî û heq û mafê Kurda jî behs kiribana, Kurdê me hemû 90% ji ber ku Misliman in wê alîgirî piştgiriya wê kiribana. Lê belê ku bi navê Îslamê derkevin jî hinek partî dîsa Îslam vê qebûl nake. Ya wê weke Seydayê Bedîuzzeman Seîdê Kurdî ku îro di bin vê kontrola layîqliqê û demokrasiyê de ku partiyekê ava bike, Qet'iyen we qet'iyen Îslam vêya jî qebûl nake. Ew jî herî wê meclisê nikarî ji Îslamê re xizmetê bike. Ew ê çerxa layîqliqê û demokrasiyê wê bigerîne. Lê yanî bi hesab zahir eger ku alternatîfeka vê partiya Kurda ya goye dibê ez dawa heqê Kurda dikim ku hebana Ti carî Kurdê me li pey neçûn. Ha yek heye ava ha lê belê ji bo ku sabiqê wê ê ne baş ê ne paqij hene. Ama mesela Huda Parê. Heger ne ji vêya ku 23 sal berê di bin kontrola dewletê de bi Kurda re şer kirî. Hema Kurdekî ku dawa heqê xwe Kurdîtiyê kiribana. Dîrek mend ku komünîst e, sosyalîst e û bela xwe lê dan wî bikujin, ew jî ji wa bikujin, ew ê ji wa bikujin. Aha di vir de sabiqa wa ku nebana îro miletê Kurd hemû wê li pey wa bana. Ya digotin ev partî ev orguta mesela PKK û HDP komünîst in ser çava. Sosyalîst in tamam di vir de me qebûl. Xebera wê îtîraza me di vir de nîne. Hûn bi vê komünîstî û sosyalîstiya ku PKK bela dike, HDP bela dike, layîqlik û demokrasî ê eynî dewlet jî layîq û demokrat e. We çi di bin seha vê de yanî we xwe dikire bin qanûneke beşerî de Bin siha taxûtekî de we bi taxûtekî re we şer dikir. Wilo çênabe. Ê lo manê miletê Kurd ji we reviya. Eger go we ji derve de we bi her du taxûta re layîq û demokratê Tirka jî û layîq û demokratê Kurda re jî we cephe girtana we mucadele û berxwedana kir xwe we kirban û nê bêtir bi ser ketana û îro miletê Kurd wê 99% wê pey we bana. Eger ku van partiyê Kurdan piçekî hema bêhna Îslamê ji wan hatibana, em miletê Kurd nediçû li pey va partiyê Tirka ê bi navê Îslamî nediçû. Yanî welhasilî kelam her çiqa Îslama vana ne Îslameka re heqîqî jî bê. Ya piçekî bêhna Îslamê ku xwe dine nîşandan dikine rengê wê de. Ev millet ji ber ku keyfa wî ji Îslamê re tê her çiqa Îslam nas nekiriye jî li pey wa diçe. Kurdê me çi dikin? Partiya Kurda bi qasî ku behsa heqê qûneka ê bi zilam û zilam behsa qasî ku behsa wa dike behsa heq û mafê Kurda nekiriye. Û ji xwe zehfê wana bi Kurdî jî nizane. Di malê de bi zarwê xwe re jin û mêr bi zarwê xwe re û di nav hev de bi Tirkî diştexilin. Bi Kurdî jî ji xwe nizane. Avana ser navê Kurdîtiyê miletê Kurd dixapênin, istismar dikin. Avanê dî jî ser navê Îslamê miletê ku hej Mislimantiyê dikê ew jî Îslamê istismar dikin. Her du jî taxût in xwe ji wa dûr bikin û bêrî bikin.